ka li çavê min binêre zelgula min. Ji bilî te û xeyalên tî tu tiştekî dibînî. Ez te bi çavên xwe re naguherim. Di çavên min de tu heyî, di dilê min de tu, di hişê min de tu. Ez ê çawa bikim ji vê hezkirinê, ez ê çawa bikim ji vê evînê. Ev çendiye dijwar e hezkirina te, ev çendiye ez bê te di nav xeyalên tî de avjenî dikim. Ji dema veqetînê vir de ez nobedarê evîna temel vê derê. Min rûpelên salmemeya emrê xwe jê nekir ji bo xatirê te. Min hemû kêliyên jiyana xwe bi qurbana tayek porê te kir. Min her sibehê, her berbangê ji bo dîtina te amadekarî kir. Were ez ê kolanên dilê xwe bi zelgulan bixemilînim û ez ê beybûnên şeşpel li ber lingê te raxim. Ez ê cil û bergên Kurdistanî li bejn û bala te bikim, dak û şev û roj hesûdiyan bikim. Destên min wek nazbalîvek ji bo xewn û xeyalên te amade ne. Were çavên min hişyarin li benda vegera te ne. Destên min bextewariya te ya nejiyayî didirûnin. Ez ê dilê xwe wek beytikek tirsok, ez ê dilê xwe wek beytikek tirsok di destên te de bihêlim. Were li ser lêvê min strana evîna te, yekî waye ji wê de tê dilo, nîn nayê. Di çavên te de dilê min alav dide. Were bila têlên bextewariya min bi dengê gavên te sis bibin. Dil amade ye di çavên te de bişewite. Ev giyan, ev laş, ev dil, xweliya agirê te ye. Li ser deriyê dil zengilek zingarî, li ser maseya min findek rengîn. Moriyên diyariyê di guldanka evînê de li benda hatina te ne. Were bilezgînî û bi kelecanî were. Duhundirê min de şahiyek nedîtî heye. Ger bi hatina te ji kêfxweşiyê nemirim, ez ê rûpela 12 tîrmehê ji salnameya evînê derxînim. Were û êdî neçe. Were û êdî neçe.